دەم باش گوهدارên هێژا ئەم پۆدکاستەکەن و دە ji رادیۆیا ڕووداوێ سلاڤ بۆوە دەبێژن بهێڤینە دەمەکە خۆش لەگەل هەڤ بقەدینن. ئەس ژان دۆست نویسکار ڕۆژنەمەڤان و وەرگێری کورد دێ بەحسا هەنێک تشت di ژیانە خۆ دە بکەم بهێڤیمە کو ji بۆ we balkêş bin yan faydayekê li we bikin ew rûdawên jiyana min ji dayikbûn heta niha. Destpêka jiyana her kesekî ji dayikbûn e û ew ji dayikbûn jî divê li xakekî be, li bajarekî be, li erdekî be. Ez bixwe li bajarê Kobanî ji dayik bûme. Sal 1965 bû meha Adarê 12 Adarê. Birayê min wan ew mêjûya ji dayikbûna min li ser pencereyê malê qeyd kiribûn. Ji bo wê jî me ji ber kiriye 12 Adarê 1965. Ew bixwe Kurd bi taybet yanî bi giştî rojbûnê xwe qeyd nakin, nabêjin filan rojê ji dayik bûye, filan rojê çûye rehmetê. Wekû meselem di civakên Mesîhî de ê xaç parêz de li kenîseyê tê qeyd kirin. Ême Kurdan diyar nebû, yanî gelek kes nizanin tarîxa ji dayikbûna xwe heta sala ji dayikbûnê nizanin. Lê ê min bi xêra birayê min ku li ser pencereyeke malê qeyd kiribû min nas kir 12 meha Adarê 1965 li bajarê Kobanî ez ji dayik bûm. Bajarê Kobanî wê çaxê nenaskirî bû, kesî nas nedikir. Bajarekî winda, biçûk, pir aram, xelkên wê bêtir jiyana wan li ser qaçaxê bû. Wekû qaçaxçî dixebitîn li navbera Tirkî û Sûrî de serxet û binxetê. Kurdên vî alî em bêjin ê Kobanî, qaçaxçiyên Kobanî, çay, pelê cigara, hin mal ji Sûrî di sînora derbas dikirin, di şeveqan de diçûn tê bîra min. Derbasî wî alî dibûn û ji wir jî tûtin tanîn û mal tanîn û telaje tanîn. Gelek tişt wan şeveqên zehmet li ser pişta xwe dikirin û di nav bombeyan re dimeşiyan heta digihîştin nava bajêr û difirotin. Gelek caran qaçaxçî bombe bi wan de teqiyane, lingê wan qutbûne yan mirine li nav zeviyên bombekirî de mane. Ew Kobaniya ku ez dibêjim ew bû, Kobaniyeke aram bû, xweş bû bi min ji ber ku ew kompleksê jiyanê nebûn wê demê. Xelk kêm bû, li cem Kobanî derek pir mezin bû, me nizanî bû ku bajarê mezin hene. Her li wê derê di medresa yanî dibistana seretayî min li wir xwend. Behsa Kobanî û malbata xwe bikim. Ez bixwe bi asıl yanî ne ji bajarê Kobanî ne. Yanî Kobanî bajarekî eşîrin. Eşîra me li Kobanî tune bû. Em ji cizîrê hatibûn, ji cizîra Amûdê. Em bêjin Amûdê cizîra Sûrî jê re dibêjin. Kalkê min li Amûdê bû, tekiya Şêxê Xeznewî de şêxek bû, xelîfê şêx bû. Şêx gotê here Kobanî, wê çaxê nedigot Kobanî, digot Arab Pînar. Yani kesê me cizîrê ê Amûdê, ê Qamişlo, ê wan dera navê Kobanî bikar netanîn. Kobanî her navekî lokal bû, li ciyê xwe kalkê min mecbûr biya şêxê xwe bike. Koçberî Kobanî bû hat. Tev jina xwe û zarokê xwe hat, bavê min wan nehatibûn. Hate Kobanî, li wir camêr li Kobanî hebûn, Meçhan axa jê re digotin, axayekî eşîreta pîjiya bû, pîja bû. Erd da kalkê min, mal dayê, ji bo mizgeftekê tê de ava bike, tekiya xwe çê bike. Hêdî hêdî mirîdê wî çêbûn, xelk li dorê kom bûn. Bavê min paşê dadû bavê xwe yani dadû kalkê min ew jî hate Kobanî. Him ji bo bavê ne bi tenê be li wan wî welatê xerîb û him jî ji bo ew jî yanî jiyaneke nû bibîne. Kalkê min navê Şêx Salih bû. Şêx Salihê Kurmî bu asıl ji Mêrdînê bû, çiyayê Kurma. Ew jî koçber bibûn di zamanê koçberiyan de, zamanê şoreşên Bakur de. Her du kalkê min jî bavê diya min û bavê min ji Bakur da ketin binxetê. Behsa kalkê xwe bikim, kalkê min şair bû.
bi Kurdî dinivîsî şeirê wî hene lê zarokên wî em bêjin bavê min apanê min guh nedabûn helbestî wî kom nekirin nexistin kitêbekê şeirê wî xurtin xweşikin tesewufin şeirê dînî ne methê şêxin yani di wê çarçovê de bûn şeirê kalkê min Şêx Salih malbata me hêdî hêdî fere bû li Kobanî yani zewicîn zarok çêbûn wek min got bavê min hat apanê min hatin hemû li yek taxê li yek gerekê mal çêkirin hêdî mal çêkirin taxek li wir hate damezrandin navê wê bû Mihella Seyda taxa Seyda yani gerekî Seyda Mihella Seyda li wir çêbû hemû malbata me bûn kesekî biyanî em dibê ew ê de bibêjin yani bûye wateyê kesekî nej malbata me di nav me de nebû heta gelek kesan digot vaya mala Seyda wek gîto çêkirine gîtoyek çêkirine xwe tê de parastine û dorpêj kirine û hema sûrek li dora xwe çêkirine nahê li kes her û bê birastî jî wî rengî bû ji ber ku adet û tabiatê me wek mala Seyda wek maleke şêxan ne wek adet û teqlîdên Kobaniyan bûn nanê me başqa bû nanê me nanê tenûrê bû nan li Kobanî nanê sêlê bû cil û bergên me cil û bergên Cizîrê bûn ê Kurdî bûn ê Cizîrê bûn cil û bergê Kobanî cuda bûn axaftina me zaravayê me ê Cizîrê bû ê Amûdê bû zaravayê Kobanî ji me xerîb bû yani tenê em wexta diçûn dereve em pê diaxivîn lê di mal de her zaravayê me ew ma ew taybetmendiyeke hareta me hebû bi vî rengî bû bi rastî malê me li ber hev mizgefta me li haretê rezê me li haretê heta goristana malbatê li nav li mizgeftê bû û em yani tenê goristana malbatê bû vê dawiyê fire bû ew goristan yani her kes hatin mirîdê kalkê min tê de defin bûn yani her tiştê wê haretê taybet bû û xusûsiyetek wê taybetmendiyeke wê hebû ku nîşan dida ev bi xwe neş Kobanî ye vaya wekû giraveke biçûk ji Cizîrê hatiye li Kobanî bi cih bûye heta diya min meselen metên min wana hemû bi ebe bûn abayên reş bûn mecbûr xwe ew dikir vedşartin yani li Kobanî abaya reş nebû ew jî mala Seyda li gel xwe anîn û jinên Kobanî jî hindik ew abayê reş bikaranîn malbata ku ez tê de ji dayîk bûme yani mala bavê min Melebeşîr ku ew jî melê mizgeftê bû insanekî zana bû di mala wî de yani kitêb hebûn civatên edebî hebûn qesîdebêjî hebû ji Amûdê yan ji deran dihatin ew qesîde dixwendin qesîdê Melayê Cizîrî Ehmedê Xanî Feqîyê Teyran li wir dihat xwendin ji biçûkaniya xwe de min guhdariya van tişta kir guhê min fêrî Kurdî bû Kurdiya paqij Kurdiya resen Kurdiya helbestên klasîk Kurdiya Ehmedê Xanî Kurdiya Melayê Cizîrî û axaftina civatê yani dihatin mêvan dihatin her bi Kurdî axaftin dibû bi Kurdî helbest dixwendin digotin atmosferek gelekî alîkar bû ji bo min ji bo nivîskariya min ez pir zû çûme dibistanê min dixwest ez herim dibistanê lê temenê min 5 sal bûn 1971 bû ez min digot ez herim dibistanê tê bîra min dibistanê got yani îdare rêveberiya dibistanê got temenê wî biçûk e qebûl nabe yani ji bo klasayekê îcar ez digiriyam bavê min rabû wekû wasta çêkir li cem qaymeqamê Kobanî got evaya illa dixwaze biçe dibistanê salekê pêş ez çûm dibistanê û ji ber ku min Qur'an xwendibû bavê min berî ez biçim dibistanê Qur'an bi min dabû xwendin û hedîsên pêximber bi min dabûn ez berkirin ez li dibistana xwe serkeftî bû tu kêşeya min û fêrbûna zimanê erebî nebû lê heybet hebû heybeta mamostayan heybeta zimanekî nû zimanê erebî ku pê biaxivin pê jê fêm dikir lê tirsa axaftina zimanê erebî hebû li cem axaftina pê him tirsa ku em şaş bibin him tirsa ku mamoste
بمدى بغيدن بسر مدى رابن ببيجن أو أف بيف تشوت قوت وأف ندري دا قوت أو ندجيوي دا قوت أج أخافتنا بعربي دترسيام من دخوند من فهم ذكر من جي حز ذكر لي هر أو ترس هبو حتى أو ترسال قال من مازنبو حتى أشو ما زانكوية لزانكوية يجي أخافتنا منها بعربي نسر راست بو بتايبتي جبركو عربية ستاندارد كتابة تشتك بو عربية كولاني أخافتني تشتكي دبو عامي دبيجني ما عامي نزانبو ليل زانكوية هيدي قوهي مفيري ويزارة فايا كولاني جيبو و ايدي مكاري يعني بعربي برحتي بيترس باخبن وطابيا دبستانا كوباني همو كردبون هندك ارمنجي هبون جبركو ويدا مي ارمن لكوباني يعني صالح حفتيز بيجم ارمن هين لكوباني هبون برماي وان ايكو كوچ بربون جبر قتل عام 1915 هين لكوباني هبون دكاني وان هبون تاخوان هبو ليه هدي وانجي پشتا خدا كوباني وبري خدان فراني چونه امريكا د صفا سنفا مده د كلاسا مده يكي ارمني هبو ناوي ويج بيرا من ناچا مگرديچ بو مجي يعني تصوره لسر ارمنان مدگو يعني گوتن نباش هبون دگوتن بقا دخنو نظام چ دخنو كوسيا دخنو سيرا دخنو يعني هر تشتي نباش لسر وان دهاتا گوتن من خوش بروي لوكي دا آلي يعني د بانك هم درون رودنشت او مگرديج من خوش برد دا آلي متخص از هرم يعني دوري بيرونم مجبورم جي نكارم جي خو بگهرمين لازم اد او خو درونم ازوي لوكي ارمني ناي بيرامن ام بهفره ما بهفره خبر دا مسافتك دنا برا من ويده هبو اري ام ديك بانكي دبون مسافتك دنا برا من ويده بلكي 10 سنتيم 15 سنتيم نبون لي مسافتك بسيكولوجية كنفسي هبو ترساج أرمنان ترساج بيانيان ترساج كاسي نكرد حتى انها وك از دبيجم وك من قوت ناي بيرا من قو از لقلوي يعني من دقوت بهفرة ما قوت هل اللي دبستانا سرطاي تشعبي من لأدبي ويجايف أبو من جي أدبي حسكر براي من يجي من مستر هردو جي خواندوان زانينجا هيبون وبكردي زاني بون دنفيسين وكردي خواندن وبعربي جي كردي كتاب بدزيبون كتاب يقو هبون يعني وكو بومبان مروف دمالي خدا دحاواند أو كتابانا كتابا جاگر خوين تابي رامن ديوانا كويبو ديوانا كيما أزبو لسر دانيبون لبيروتي چابو يا لي أو بخوا نل بيروتي چابو أو بخوا لروج آوابو ولسر دقتيلو يا لسر ألي دقتيلو چه کربون هما برگك لي خستبون ولسر دانيبون چابا بيروت حتى دما مجي موادات تاني مدات تاني لبيروت چابو يا جترسا دولتي كو دست دين سر بيجن دزگهن کو ام درن لجموان چاپ دکن یان پشتی لی کولین جماره ببیجن که کی بو اف خودی چاپخانه و تشتی نباش چه دبون کردی اسفیر بوم مدی برای من وان هلبستا دخوین وقت من گوت قصیده بیج دهاتن مالما اودا باوی من رود نشتن زمان کردی بالا مکشاند از زارو بوم لی هشمندیا زارویان براستی تشتن تومار دکه پشتی مروف مزن دبن نو تی بیرامره از وی چاقه من دقوت اف كردي چما يعني چما المدرسة عربية والمال كردية او كردي براي موان بترس بحث دكن برتو كان كردي بترس جدارن بدزي در دخن هن دبن عردية دهون تابرا من اوجي دبن هن صندوق كتابي ما هبون دبن عردية دهون دبن عردية ده كتابين كردي جبركو قدغنا وانسان هبون جبو بيفك كردي جبو بلاوكك بكردي بمهان دزنداني ددمان يكم هلبست من الثمانية 10 صالي دا النفيسي حتى انها تيبرا من براستي از بخوش هادبم از بيجم از 10 صالي بوم زارو يكي بچوك بوم من بري خدا قلم و دفتري ومقود از هلبستكي بنفيسم او جي هر حال من البراي خوان دنيرين وان هلبست نفيسين دخواندن ميجي قد كا از جي بنفيسم بعربي من نفيسي ناي بيرام مچن نفيسي تشتكي لي از خيال دكم قلت تشتكي بر بسيط بو آسان بو نهل بس بو بلكي مش خالة دقوة النفيس عندنا جمن بهل بس
یعنی تەنێ نویساندن من گوت بەلکی هەلبەستە من بەر سەرێ خۆداری من خواست برای منی مەزن و سبێ ڕابە ببینە و ji بۆ من فیدباکی خوا ببێژە کۆمنتان ببێژە من دووە دقەی من تشتێکی پر مەزین کردیە لێدا ما سبێ ڕابوو مدیت نەگوهدا من نەگوهداوێ پەلا من نەگو ئەو چییە میژی شەرم کرد ئەس پەلا خۆراکم ژێرە بێژ من هەلبەست نویسیە و ئەو هەلبەستا منی یەکەم بووی ئاوی چوو بێنرخاندن لێ ئەس ژبێریەدا نەگەریام ئەس بێهێوی نەبووم نویساندن مرۆڤ ژێ بێهێوی ناوێ نویساندن بەلایەکە نەخۆشیەکە و گرت ئینسان دا بەرخوا تو جاری مرۆڤ یعنی حتا ساغ بە ژێ خەلاص نابە نکارە دەڤژێ بەردە ji ber ku dikeve ruh nivîsandin dibe beşek ji ruhê nivîskar got te nivîskariye jê veqetînî tu nivîsandinê jê dûr bixî tu wan nikarî ji hev cuda bikî aynî dibe çi dibe wekî du tiştên got tu tev li hev bikî em bêjin du materyalên tev li hev bibin çi bibêjim yanî mîkseke sedî sed bikevin nav hevdû êdî cudakirina wan ji hev nepêkan be yanî tu carî tu nikarî bî wan ji hev bikî nivîskar û nivîskarî jî bûye rengîn ez bixwe niha jiyana xwe ji derveyî nivîskariye nikarim xeyal bikim yanî ku ne nivîskarî be ez ne kesekî dinim ez ne jandostim û ez ne ezim qet nayê xeyala min ka ez bê nivîskarî ez ê çi bikim ji ber وەک got بووە بەشێک ji ruhê min û beşekî girîng ruhiyeta min saz kiriye durst kiriye ava kiriye ez pê dihisim ku bi wê nivîskariyê sewiya min asta min a miroviyetiye bilindtir dibe ne bes nivîskarî yanî ez pê dihisim ku nivîskarî mirov di dereceyên di astên pêpelûkên miroviyetiye de berbijor de dibe yanî dilê mirov tenektir dibe hestên mirov germtir dibin têgihiştina mirov ji dunyayê re ji derdorê re bi nivîsandinê û bi xwendinê zêdetir dibe divê cîhanê re bimeşin divê cîhana ku ez dibêjim şansekî mezin bû ji min re hat avakirin yan hate pêşiya min xwe di maleke bi kitêb de dît ew jî ne hindik bû yanî ji bo wê jî ez dibêjim malên niha gereke bav û dê bixwînin nexwînin kitêbxaneyek biçûk dolabek biçûk ji bo kitêban hebe li rex televîzyonê kitêb hebin li rex guldanekê kitêb hebin di mal de kitêb hebûna kitêban di malan de ruhekî dide wê malê çawa tu gulekê tînî mal tu malê pê dixemilînî yan tu tabloyekê tînî yan tu amûreke mûzîkê bi dîwar vedikî kitêb jî ew e rola kitêbê gelek girîng e divê di her malê de hebin ji ber zarok gava gu çavê xwe vedike û wan tişta dibîne wan materyalana hogirî wan dibe fêrî wan dibe fêrî dîtina wan dibe ez bixwe yanî deyindarê dê û bavê xwe û deyindarê birayê xwe me divê nivîskariya xwe de ji ber ku atmosfer ji min re ava bû û atmosfer ji min re amade bû ku ez bibim nivîskarek û ez heta îro piştî 5 salî ez bibêjim nivîskariya min berdewam e bimînin di xêr û xweşiyê de guhdarên hêja silav ji radyoya Rûdawê heta podcasteke din em ê hevdû bibînin em ê hev guhdarî bikin hûn her hebin